نطالب دول العالم. Xalid Xoca Serokê Hevbendiya Niştîmanî bi erênî pêşwazî li her hewleka agirbest di rawestandina xwînrijandinê di Sûriyê de kir û got ku ramanên hatîn pêşniyarkirin di çarçoveya destpêşxeriya şanderê navdewletî Dîma Stora de bi şêweyekî bêhtir pêdiviya wan bi gengeşekirina werdekariyan heye û divê agirbesta li ser zemînê û her wiha êrîşên esmanî li ser hemû bajaran bête rawestandin. Xoca amaje kir ku reftarên rejîma Esed di çar salên borî de û binpêkirina wê ji hemû agirbest û rêkeftinan re yên digel şoreşgeran nîşan dide ku ew fêlbaziya dike û merema wî ew e bi destanîna demê ji bo carek din vegere bi şêweyekî hovanetir. Xoca diyar kir ku pêkanîna aştiyê pêwîst e bi kiryaran be, ne bi gotinan be û bal kişand ku demê ragihandina Dîmastora derbarê arêkirina Esed li ser rawestandina topbarandinê, hevdem rejîm bi şêweyekî hovane Xota topbaran dikir ku bi tenê di heyama deh rojan de bajarê Dûma rastî zêdetir ji 1000 êrîşên firokên şer hat. Her wiha taxa Elwaer jî tûşî êrîşên hovane dibe. Her wiha hêzên pesdarên Îranî û mîlîşiyatên Hizbullaha terorî êrîşên hovane li ser Der'a pêk anîn. Ji alî xwe ve Xoca tekezî kir ku pêwîstiya rawestandina topbaranê, rawestandina hemû şêweyên kuştin û dijberiya terorê li xwe digire, tevî terora ku ji aliyê rejîma Esed ve tê bikaranîn. Serokê Hevbendiyê got ku rejîma Esed ne hevpar e di şerê dijî terorê de û wê nebê hevpar jî, ji ber ku ew jêdera rasteqîne ye ji terora di Sûriyê de ye û metirsiya terorê ji deverê nahête jinavbirin egerê rejîma Esed ya xwedîkara terorê nehête rûxandin û egerê makîneya wê ya tawankariyan nehête hilweşandin û got ku rejîma Esed bi rolek giring rabû bi hatin û belavkirina rêxistinên tendrew de. Yên heta niha jî kuştinê li dijî gelê Sûriyê pêk tîne, tevî mîlîşiyatên Hizbullah û çeteyên din yên mezhebperest. Her wiha rejîmê derfet da bo geşkirin û belavbûna rêxistinên terorîst û rejîmê piştgiriya esmanî bo terorîstan dabîn kir ku qet baregeh û serbazgehên rêxistinên terorîst ji aliyê rejîmê ve nehatin topbarankirin. Berovajî vê yekê ku pêgehên Artêşa Azad bi berdewamî û bi xurtî rastî êrîş û topbaranên firok û helîkopterên rejîmê ve dihatin. Di dawiya axaftinên xwe de Xalid Xoca pabendiya serkirdayetiya erkanên şoreşê bi hemû eniyên wê yên Artêşa Azad bi bendên rêkeftinên ku ji bo çareserkirina rasteqîne û di serê wê de mafên gelê Sûriyê bêne dabînkirin kir.